Di mijareke din de parêzgerê Hesekê Endizyar Nûridîn Ehmed li gel Rêveberê Banka Navendî ya Sûriyeyê Mihemed Sefwet Rislan şaxa Banka Navendî ya Sûriyeyê li parêzgeha Hesekê vekir. Gelek rayedar beşdarî merasîma vekirinê bûn. Her du aliyan serdana beşên bangê kirin, tesîsên teknîkî û îdarî kontrol kirin û li ser makînazmeyên xebatê û xizmetên ku şax dê peyda bike agahî wergirtin. Parêzgerê Hesekê tekez kir ku vekirina şaxê Banka Navendî ya Sûriyeyê gaveke girîng e û pabendîbûna dewletê ji bo pêşxistina xizmetên bingehîn û piştgiriya aramiya aborî nîşan dide. Ji aliyê xwe ve Rêveberê Banka Navendî ya Sûriyeyê destnîşan kir ku vekirina şaxê beşek ji plana bangiyê ye ji bo berfirehkirina tora şaxên xwe û nûjenkirina xizmetên xwe da ku li gorî hewcedariyên qonaxê heyî be.